کارمەندên کۆمپانیا Wayfair ya ku bingehê wê li Bostonê ya û karê firotina pirêka înternêtê dike, roja çarşembê da ketin kulanan û kompanî şermezar kir. Piştî wê jûrên nivîstinê firotina wan zêrevanên Emerîkî yên li ser Snûrê Emerîka Meksîk koçber girtine û binçav kirine. Em dizanin ku li vê cîhanê zordarî heye. Em ê karekî li hember wê bikin, ji bo wê em li vê derê ne. Heftiya borî nêzîkî 600 karmendên kompanya Wayfair peyamek ji îdara kompanya xwe ra şand bû û xemgîniya xwe anî bû ziman piştî ku 200 jûrên nivîstinê dabûne karmend û zêrevanên Emerîkî û malbatê wan yê ku bi hezaran zarok desteser kirine yên daxwaza mafê penaberiyê dikin. Roja duşembê berpirsên îdara kompanyê bersiva karmendan dabû û dabû zanîn ku ew li gor yasayê tiştên xwe difirûşin. Şûn de eşkera kir ku qazancên firotina wan tiştan pêşkeçî xaça sor kirine ya ku li ser Snûr xizmeta kesên pêdivî dike. Lê diltengiya xelkî roja sêşemê zêdetir bû piştî ku wênê penaberê silfadorî û keça wî ya biçûk xendiqîn û termên wan hatîne dîtin. Dema ku dixwastin ji rûbarê Snûrî Rio Grande ji Meksî derbasî Emerîka bibin. اگر ما یاساین راست هبانا یه کو دموکرات رکا به جهینان وان ناده او حول ناده و ناهل درکون ام دیوار آوا بکین او دهت آوا کرن گلک جهاتی آوا کرن حتی داویا سالا بهت ده زیدتری 400 مایل تمام بن. وزیر خواجهیکردنê berê Amerîka Juliana Castro û berbijarê demokratan bû serokatiya Amerîka di helbijartinên 2020 da gileyî li îdara Trump kirin û gotî ku ew sedemên mirina wan du kesan e. It's infuriating because ev cihên razîbûnê ye eger ji siyaseta vê rêveberiyê nebaya Oscar û Valeriya birêka avcînînê li çem derbasin nedibûn. Ev rêveberî kesan bêbehre dike. Got bikarbin bo hatinê û xwe bigînin derbendan da got daxwaza mafê penaberiyê bikin. İddiayên ku dibêjin serederêka xerab li gel zarokên penaberên girtî têkirin bû sedema de ji karkêşana sê kesan ji rêveberiya zêrevaniya gumruk û sersnûran. Her du civatên nûêner û sînatorên Amerîka vê heftiyê baca saziya alîkarîkirina penaberên ser Snûr erê kirbû. Lê nayê zanînkanê perej bû wê saziya alîkariyê hatine hinartin yan kengî ew ê bêne hinartin.